Dema we xweş bê gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê ji xwe xeleka a şeşemîn di rêziman de, di mijara rêziman de bi rastî. Berî ane me pênc xelek tê de bûn. Ev a şeşemîn e. Em gihan berî a borî li ser rêzimana Cegerxwîn bû. Berî wêne a Reşîdê Kurd bû. A Reşîdê Kurd te dî di 56 a de çap bûye. Berî wîne a Celadet Bedirxan yekem wek yekem gramer ya rêzimana kurdî bi zarê kurdî û bi latînî yanî bi zimanê bi tîpên latînî hate nivîsîn. Îro em gihan a qenatê Kurdo yanî li gorî dîrokê yanî di wek zincîr yanî em bêjin yekemîn Bedirxan bû dûvre Reşîdê Kurd Dûvre di 61ê de Cegerxwîn bû. Niha em ê êne ser a qenatê Kurdo. A qenatê Kurdo berî wê ne teban berî meselen em li ser bêhtir a a 81ê çap bû sala 81ê lê berî wê jî li Rûsya li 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 Sovyet yanî li Sovyet çap bûye bes hin car bi ne ne bi tîpên latînî çap dibû bi tîpên klêrkî yên rûsî çap dibû. Em wana naxin nav de ji ber ku negihana me a wîna a dawî a 81ê gihaya me lê ema em ê meyzênin li Rûsya ji ber ku Tevgerek baş di ziman û edebiyata kurdî de li pişt Qefqaz jêr dibêjin, li Qefqasê, li Yêrîvan, Ermêniya, li Corciya yanî xwendina zimanê kurdî vebû. Ji xwe ev jî piştî şoreşa Oktober yanî piştî sala 1917an wekî wek hemî gelên Sovyet yanî bi azadiya xwe şa bûn, wilo jî Kurd yanî karîbûn ku mafê xwe yê rewşenbîrî wergirin û medrese bi zimanê kurdî vebûn. Em jî di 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 alîk dî de jî xeynî medrese meselen li Sovyet li Kurdên Qefqas di folklorê kurdî de baş kar kirin bi rastî û heta hatine dihatin Sûrî di diçûn Kurdistana Bakur, Başûr yanî folklorê kurdî kom dikirin ev jî di Edebiyata kurdî yanî wek em timam dizanin yanî di beş in. Beşek jê serzarî tê gotin jê re ya devkî yanî şîfahî yanî li edeb şîfahî jê re tê gotin bi erebî meselen. Di di ev ev yanî edebiyata kurdî a a zarî a serzarî ya a devkî bi rastî demeke baş yanî di girtiye yanî di û a dîtir jî yanî berekî ya zeviyeke baş berfireh tê de heye hêjayek yanî xwendinê ye bi taybetî Kurdên ku di edebiyatê de kar dikin di baweriya min de divê edebiyata devkî jî bê xwendin û bê çi wek dibê yanî dîresekirin yanî lêkolînkirin jî ev e jî yanî pêwist e. Em vegerin ser mesela rêziman û qenatê Kurdo. Di sala 1900. û 46an de li ji Lenîngradê diçe Ermenistanê. Li wir li Ermenistanê Emînê Evdal heye ew jî nivîskarekî kurd e bi nav û deng e bi rastî. Ji qena dixwaze inu ka gramatîka zimanê kurdî ji me re divê yanî. Qenat bersiva Qenat vir de di 46a de yanî 1946a eyn di wê demê de li Sûrî Celadet Bedirxan di govara Hawarê de di rêziman de kar dikir û tê de belav dikir. Yanî wilo tê xuyakirin ku Hawar heta wê demê jî nedigiha Sovyet. Ji ber ku ji gotinê qinatê Kurdu wekû me xwend yanî li se yanî di vê di 46a de ewî bi xwe yanî behs kiriye dibê ez çûme Ermenistanê li Ermenistanê Emînê Evdal ji min pirsî û ji min xwest ku ez ser rêzimana Kurmancî binivîsênim. Çi dibêje? Bersiva wîna jî ji Emînê Evdal re dibêje heyra rêzimana Kurmancî pêşiyên me kesekî tê de nenivîsandiye. Em pêwistiya me bi çi heye? Bi têrmê yanî bi têrmên rêziman heye. Yanî ez ê divê nû ez nû va têrma çêkim û dênim hinekî wext jêr divê wek wê manê yanî nû ne hesanî ye. Çima mesela em ê meyzênin çi dibêje dibê min got nivîsandina gramatîke me zî gotina rêziman jî heta hinganê nebû yanî 46a de nabê rêzimana kurmancî meselen dibê gramatîke. Celadet Bedirxan jî heman peyv yanî gramêra kurmancî bi kar tanî ne rêziman. Wek min berî niha da xuyakirin me li gor lêkolîna me peyva rêziman Reşîdê Kurd e ez wilo bawer dikim lê nû ti isbat min kir û nekir min nedî in ji wî pê ve ew wî peyva rêziman daniye ji ber ku wî têrm nedîtir jî ji bilî vê jî danîn. Têrmên wîna jî bi rastî cihgir yanî yanî wek dibê cihgîr bûn, cih girtî bûn yanî baş bûn, dilbar bûn, munasib bûn û lê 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 hin ne ku hemû têrmên wîna wilo meselen gelkî belav nebûn jî adîtir Peyvne têrbne dîtir diyar bûn ji ji cihne dîtir. Em em niha ne di vê meselê de ne em wegirin li ser qenatê Kurdo. Qenatê Kurdo di vê meselê de divê nû pêşiyên me ser qanûna zimanê Kurdî heta niha tiştek bi Kurmancî nenivîsîne. Qanûna axaftina ziman ya lihevhatina xeberan, têrmên gramatîkê bi kurmancî tune. Ez ji derheqa vê yekê fikirî me. Yanî divê ez derbarî vê vê mijarê ez tê de fikirî me, rêça nivîsandina gramatîka zimanê me tune. Ku hebûya ez ê tê de biçûma. Emîn got, Rêç tune, tu wê rêçê bişkîne, bira yekî din li rêça te de here, yanî tu rêçê veke. Ez dizanim nivîsandina gramatîka zimanê me ne rehet e, tu caran havîna dihatî Tu caran, tu carnan bibûrin. Tu caran havîna dihatî Ermenistanê, te li kursa dersan re dersê gramatîka kurmancî dida. Û berî niha jî qenat çû anî di heman di wê demê de yanî mesela em bê sala 45 e, 44 e, 41 e yanî û te dihatî Ermenistanê Û te di rêziman de te şîrove dikir yanî ji xwendekara re. Baş e ew şîrovekirina te wê nake wê şîrovekirinê binivîsêne. Yanî mebesta Emînê Evdal ev e bixwe. Te hingê çawan qanûnên gramatîkê digot hema wisan jî binivîsêne. Tê têrmne bîne guhestinê yanî şîrovakirina formên gramatîkê, qanûnên ziman hemûkî rast binivîsêne ji xwendekaran re. Ev bersiva ya Emînê Evdal bûn ji ji qenat xwest yanî xwe bavêje vê meseleyê. Ev gotina Emînê Evdal ji ev gotinha ya qenat ya qenatê Kurd e. Dibêje ev gotina Emînê Evdal bi min xweş hat, min biryar daniye min biryar kir bi rastî şaş e rek bê min biryar da. Yek biryarê didê ne biryarê dikê ev kurmancî şaş e. Yanî wilo hatiye ka çawa. Ew teban em em zanibin jî qenatê Kurdo yekî jîr bû jêhatî bû di ziman de. Em hin car şaşiyên yên çapxana yên lê di meselen tindî da wê yanî wek dibê çi tîp çinîn yên ki tîpa di diçênê yanî ew jî carna dikeve şaşiya de. Ku min biryar da ku vegerme Lînîngradê bona ders dersên kurdên Ermenistanê gramatîka zimanê kurmancî binivîsim. Aha. Li vir îzin çi heye li cem me? Inû biryarek da inû dest pê bike bi gramatîkê binivîsênê. Dûvre dibê bi xwesteka organa Komela Xwendkarên Kurdistan li derveyî welat ev a aksa ev komela yanî wek em bi Îtîhad Talab el Kurdî yanî bi erebî li derveyî welat min kitêba xwe Rêzimana Zimanê Kurdî ya sala 1970 Aha, di sala 1970 yî de rêzimana zimanê kurdî nivîsandiye, de çap kiriye ev li Sovyetê, wergerande ser herfên latînî. Dibêm wergerande ha. Ev ev pirtûk ne bi tîpên hefteyî a gi çap bûye, ne bi tîpên latînî ne, bi tîpên ê rûsî ne yanî. Wergerande ser herfên latînî bona xwendkar û xebatkarên Kurd li Ewropa. Bi kurtayî divêt bêjim ev xebata ya ku min hazir kiriye ji bona xwendkar û xebatkarên Kurd li Ewropa gelekî Ne mîna rêzimana min ya li sala hefteyê de çap kiriye. Dibe yanî nîzîkî wê ye, wek wê ye. Li vir ji xwe a heşteyê giha me hate vê dê. Bi rastî em li ser termên wî jî yanî sekinîn bi rastî. Me ji ber ku di meseleyên Termînolojiya rêzimana ya qenatê Kurdo hinekî ji ya Bedirxan cuda bû. Yanî cudabûnek hebû tê de. Meselen bo nimûne em paşbendin hene di em bêjin paş daçek, daçek yanî hurûfî cer, preposition, heye Paş daçek, yanî wek meselen bi ez bi wan re, ew re, bi wan re çû, meselen ez bi wan re çûme mal em bêjin ne wilo risteyek e, ew re. Re ev xist wek hal e. Ya meselen em bê di di xênî de, di malê de, di di nav bexçe de meselen ev de ev ji we re dibêjin paş daçek. Ev paş daçek qenat bi peyvê ve dinivîsand yanî di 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 Celadet Bedirxan dervî peyvê dinivîsand yanî meselen em bê Bi wan re, ew re qenat bi wan re yanî bi wanê bi peyva wan re dinivîsan pê pê ve. Ê li vir. Evna ev hala henêkê bi rastî wek wek haleke eno kir hala wek ereb jêr dibê meselen el meîye el hala el meîye yanî di rêziman de ev di Sovyet di Rûsî de ev ev barên ha ez bar wek hale dibînim yanî barên rêzimanî barên rêzimanî di zimanê rûsî de heye. Di baweriya min de bi qenat ket bin tesîra hinekî rêzimana rûsî de. Ji lew me ev weke hale nav lê kir. Ev rûs jî wilo bi nav dikin. Ez wêna nabînim hale ji ber ku peyv peyva wan nayê guhertin yanî guhertin tê de çênabê. Ev wilo bi rastî gelkî dem dixwe ez gelkî tê de nikarim ana yanî mesela rêzimanî ye. Tenê me çi stan niha em hale ew ew wek fikirekê di rêzimana qenatê kurdo de çi cudawaziyên wîna hebûn, terminolojiya wîna jî başqe bû. Meselen gotina fiil bi erebî ye fiil tanî yanî ji bedila gotineke kurdî meselen wek em bêjin Reşîdê Kurd pîşk bi kar anî. Meselen Celadet Bedirxan lêker bi kar anî. Yê Mesûd Mihemed li aliyê aliyê Başûr meselen kar bi kar aniye. Doktor Ebdurehman Hac Marûf kirde kirdar bi kar aniye. Pêzê yanî yanî evana hemû jî kurdî ne lê em ne wek hevdû ne yanî yekîtî nîne. Yanî erê kurdî ne lê ev jî yanî wek dibê kêmaniyeke mesê em kurd em tiştekî de nabine yek ev jî musîbeka aqlê kurdî ye yanî bi rastî. Ez vê dibêjim ji ber ku siyasetê de jî mala me pê xira dibe yanî çê nabê. Divê em vê meselê xwe şik ji hev derxin û em karibin wek dibê bi nerîneke bi fikrekî zanistî tê de bikolin heya ku em bigihine yekîtiyekê. Di vir de enê mêzê inu meselen wek min got yanî meselen tiştên bi kar anîne wek paşpirtik û pêşpirtik yanî we em ane paşgir û pêşgir bi kar tênin. Yanî meselen ji erebî peyva sewt sewt bi kar aniye. Peyva sewt Bi rastî erebî ye yanî deng heye çima em nabê deng çima em ê bê sewt. Ji ber wilo di gelek peyvên wî ne bi rastî hinekî yanî têrmên wî cih negirtin. A dîtir vê dawiyê gihişte me yanî 81ê nû ça bûye. Bi rastî 86 a nû giha destê me yanî meselen dor 86 a min nû pirtûka wî ne dît. 87 belkî tişkî wilo bû nema tê bîra min yanî gelî guhdêra em gihaştin dawiya vê xelekê ya dawiya vê mijarê heta xelekek dîtir mijareke nû hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.